û Batmanê, qantir rabûn serhildanê ji bo Quds û Quranê. Bismillahirrahmanirrahim Berî her tiştî ji bo zalim û kafirê weke te em ê bêjin her bijî cehennem. Heta ku hûn dijminayî û neyartiyê hûn bi Allah Teala re û bi Îslama wî re û bi kîtab û şerîet û qanûna wî re, bi Qur'ana wî re û bi pêxemberê wî Muhammed aleyhîsselatu weselam re hûn heqaretê û zimandirêjayiyê hûn bikin, hûn ê di vî halê xwe de bin. Hûn serfiraz nabin, ti carî jî hûn serfiraz nabin. Lewra miletê Kurd 95% bi Qur'ana xwe, bi pêxemberê xwe, bi dînê xwe Îslamê ve û bi Allah Teala ve girêdayî ye. Eynî wî jî weke CHP. Got sed sala nebû îktîdar ji ber ku eşkere eşkere dijminayî û neyartiya Îslamê dike. Em millet ji ber ku milletekî dîndar e, milletekî Misliman e be bi Kurd û Tirka be. Ev CHP ku eşkere eşkere neyartiya Îslamê dike dibê qehr olsun şerîet û ji Îslamê re dibê 1400 sal berê gerîcilik. Ev miletê piranî ji ber ku Misliman e wê nayên îktîdarê. Lê van partiyê ku ji Îslamê re eşkere eşkere dijminayiyê nakin. Xwe bi Îslamî dine nîşandan lê dîsa di netîcê de ji layiqliqê û demokrasiyê re xizmetê dikin. Ne ku em wa tewsîf dikin yanê em dibê baş in. Lê her ji ber ku xwe dikine wî qilifî de milet ji wan hez dike. Ê we eynî wî jî weke wa. Weke CHP. Heta hûn xwediyê vê bin, hûn ê halo bin. Ji alîkî ve baş e, qenc e. Ku hûn halo eşkere eşkere neyartiya Îslamê dikin, ji ber ku miletê Kurd ê Misliman we nas bike, baş e, ji alîkî ve baş e. Aferim ji we re. Gelî miletê Kurd, nebe nebe carna vana munafiqtiyê bikin xwe bikine rengê Îslamê de dawin bi wan û nexapandin weke nava partiyê Tirka Gav sed sal e car carna bi navê Îslamê derdikevin û bi wa jî hatine xapandin. Ew jî ji layiqliqê û demokrasiyê re xizmetê dikin. Siba du siba ev partiya pkk û HDP polîtîka xwe biguherênê. Piçekî ji Îslamê re wilo xwe şîrîn nîşan bidê nîşandan pê newne xapandin. Ev ya bingeha wa mîjiyê wa yê qirêj layiqliq û demokrasî komûnîstî û sosyalîstî ye wê hal û dijminayî bi Îslamê de dikin. Ya te dibê kerxane û meyxane. Kuro ne niha hûn Kurdistanê ava bikin ji xwe hûn ê kerxane û meyxane hûn ê serbest kin. Hûn niha hemû devera we kerxane û meyxane ye. Qe yanî hûn ê ji kerxanetiyê aciz in. Niha li Sûrî destê PKK û YPG'ê dihêl wê dê kerxane hene. Hûn keçê Kurda li wê dê difiroşin. Ka êdî tu behsa kerxaneyê dikî?